İdam peyvekî gelekî giran e. Bi vê peyvê însan dimbirin têne kuştin. Berî em xala vê bikin, sê heb fotrafê me hene, vaya fotrafê yekemîn. An hejî fotrafê duduyan em mêzekin û ev jî fotrafê sêyan e. Ev fotrafên Abdulkadir Kudayîn. Abdulkadir Kuday kî ye? Ew Kurdekî bû, girtî bû û roja duduyê meha dehan 2024 li girtîgehê mir. Dizanîn wê bimirin, ji ber ku teşhîs lêkiribûn û xilasî tunebû. Abdulkadir Kuday ji rayedaran gotibû, ez dixwazim rojên xwe dawîn li mala xwe li gel malbata xwe derbas bikim. Lê destûr nedan. Destûr nedan ku rojên xwe yên dawîn li gel malbata xwe bijî. Li Tirkiye qanûn e, yên ku li girtîgehan nikaribin xwe bi xwe debara xwe û jiyana xwe dewam bikin, pêdivî bi alîkarî bin, ew têne berdan. û yên ku nexweşên giran bin, dîsa têne berdan. Lê Abdulkadir Kuday nehat berdan û mexabin li girtîgehê mir. İdam çi ye? İdam ew tiştek ku di zagonan de tê nivîsandin û cezayek ku didin însanan. Li hin welatan hêjî îdam heye di zagonan de. Li Tirkiye di zagonê de îdam tuneye ew hatiye betalkirin. Lê îdam ne ew tişte di zagonê de hebe. İdam ew tiştek ku însan bimirin bêyî ku tu pêşî lê bigirî. İdam rewşa Abdulkadir Kuday ye. İdam ew tiştek ku însan dimirin têne kuştin lê tu pêşî lê nagirî. Mesele ev e. Li gorî Komîsyona Dem Partî anha li girtîgehan bi sedan nexweşên bi vî rengî hene û yek bi yek dimirin, mixabin. Em hêvî bikin wê însanê din nemirin. Abdulkadir Kuday bi vî awê jinabê me bar kir.